Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salat vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gor pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Belê dîsa ji kitaba Riyadussalihînê dersa min û Ebdusselam em dixwînin. Behsa çi de ye? Bab û emr û Bab û emrî wilatil umûrî Em emrê waliya, serok û mezina bikin, bi rifqî em ê nermayî û şefqetê bikin, bîr'ayahum, bîr'ayahum, wî miletê ku di bin destê wa de ye, we nesîhetîhim û nesîheta li miletê xwe bikin, ji wa re qenc û baş bin, merhemet û şefqet bin. Divê ku em ji waliya re vî tiştî bêjin. Yanî we'z û ayet û hedîs û şîret ne em rebenê gundî tenê ye. Divê ku Em cana we'za li serok û mezina bikin. Ya te dimêzênê ev qa alim wê diyanetê bin vayê îlahiyata bin vayê televizyona bin hema wê ji rebenê gundî ra tamam ser çava bila ji gundiyan re jî bêjin. Lê deka ewil serokan re jî we'zina bikin ma hema ayet û hedîs ne ku berê xwe bidine serok û mezina ma nînin. Ayet ne ku ji bo yê alima bê ku bê ey alim no ka berê wan ayeta bidine xwe jî. Ey alim no, ayeta nefiroşe, ayeta neveşêre, xwe nêzîkî sultanê zalim neke, xwe nêzîkî taxûta ji binî neke. Ê te ji zaliman re jî tiştekî bêje. Ji taxûta ne bêje, serok û mezina ne bêje. Tiştekî ji wan re nabêje. Ji re benê gundî re dibêje neçe qehwê qumarê nelîze ser çava. Ji wî re jî bêje. Ê dê ku wê qumarê serbest kiriye û qumara herî mezin di dê lêyîstandin a wê dewleta layîq û demokrat, supertoto, superleto, millî piyango de ji wê re jî tiştekî bêje. Yê bê Iraqê nebe xwe. Ê ne Iraq kî Iraqê çê dikê fabrîqeyê Iraqê ne destê gundiya de ya. Gundî nizanê Iraqê çê kê. Ê dewlet bi seda fabrîqeyê xwe yê Iraqê di di çê dikê û bela dikê de tiştekî ji wê re jî bêje ser Iraqê. Faîz eynî wilo. Ê faîz polîtîka dewletê ya. Sîstema dewletê ya. Ê de ji bo faîzê ne ji gundî tenê re bêje bê neçe faîzê. Bila dewlet faîzê qut bike ji xwe gundî bixwaze jî naçe faîzê. Faîz nîne kî ê dewlet di diyê de ê heta te yek jê dûr bike bi milyona wê çin kemine faîzê û îçkî û qumarê de. Ha divê ku em cana ji serok û mezinan re jî em we'za bikin. Ma pêxember nabêje afdalu cîhadin kelîmetu heqqin inde sultanin caîrin. Cîhada herî mezin ew e got gotina heqiyê li hember sultanê zalim bêjî. Qal Allahu Teala Allah Teala dibêje dibê wexfîz cenaheka ya Muhammed baskê xwe deyna lîmen îttebaeke minel muminîn ji wan muminê ku dane pey te ya Muhammed baskê xwe ji wan re deyna. Yanî ji wan re bi şefqet û merhemet ba. Yanî gelî serokê milet Xwe ji milet re xwe bi şefqet û merhemet bikin. Yaw milet nikarê rexnekê li va serokê dewleta û partiya orguta bikê. Yaw hema ku bê ma ev tiştê te çima halo kiriye xelet a, hema noê bê wela te heqaret li serokê me kir yalla te kine teror te kine hepsê de. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallah muhakkak Allah Teala ya'muru bil adli emrê bi edaletê dike. Vel ihsani emrê bi qenciyê dike. Divê qenciyê bikin, başiyê bikin. Qencî çi ye? Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ve îtayî zil qurba û divê qenciyê bidine li aqrebayê xwe, qenciyê bikin. Ve yenha anil fahşayî û nehyê dike, yasaq û qedexe dike ji tiştê fehşatiyê, zinayê, fihûşê, pîsîtiyê. Wel munkerî û çiqa guneha, nehiya ji guneha dike. Wel bexî û nehiya ji zulmê dike, bê zulmê û tadayiyê nekin. Hey serokno! Yeîzukum, Allah Teala we'zê li we dike, leallekum tezekkerûn, de ku muheqeq hûn ji xwe re ders û îbret bistînin. Kurê Umer Allah Teala jê razî bê qalet bê semêtu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulê Allah Teala bîstê qul digot kullukum ra'in hûn hemû şivan in we kullukum hûn hemû jî mesûlun an re'iyetî hûn ji şivantiya xwe berpirsiyar in hûn ê wene sualkirin. El îmamu ra'in serokê Miletekî ew şivan e. We mesûlun an re'iyetî wê ji şivantiya xwe werê siwalkirin. We reculu ra'in zilam şivan e fî ehlihî di malbata xwe de. Zilam şivanê malbatê ye. Ê zarokê xwe pîreka xwe ye. Ve mesûlun an raîyetî, ji şivantiya xwe berpirsiyar e. Wel meratu, jinik jî, pîrek jî, raîyetun, ew jî şivanek e. Fî beytî zewcîya di mala mêrê xwe de. Wê mêrik herê bişixulê malê teslîmî jinikê bikê. Ey jinikê, tu şivana mala mêrê xwe yî. Guhdarê zarokê wî be, guhdarê zarokê xwe be, guhdarê malê mala mêrê xwe be. Ve mesûletun an raîyetîya, ew pîrek jî şivantiya xwe berpirsiyar e. Wel xadîm û xizmetkar, ra'in ew jî şivan e, fî malî seyîdî di malê mezinê xwe de. Ve mesûlun an raîyetî, ew xizmetkar jî ji şivantiya xwe berpirsiyar e. Yanî kinê wê ve kullukum ra'in Hûn hemû şivan in we mesûlun an raîyetî hûn ê ji şivantiya xwe berpirsiyar bin. Dibê Ebû Ye'la Me'qilê kurê Yesar dibêjê, Allah Teala jê razî bê, dibê min semî'tu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, min ji Resûlê Allah Teala bihîst, yeqûlu digot, Ma min ebdin, nîne ebdekî ku yester'îhillahu, Allah Teala bikê bin destê wî de, Reîyeten, wezîfeyekê, millet bike bin wezîfe şivantiya wî de û yemûto bimrê ew serok, yewme yemûto roja ku dimrê ew wezîfedar bimrê û wewe xaş li reîyetî ê di bin destê xwe de xapandin û hîle li wa kiribê, wan xapandibê heq û hiqûqê wan nedabê wan. Îlla harramallahu aleyhil cennete wê Allah Teala cennetê li ser wî serokê heram kir. Tu wezîfedarê îşekî. Tu serokê dewletê yî, tu serokê vê meseleyê yî, vê meseleyê yî. Ew ê got bin destê te de ne. Te wan xapandibê, heq û hiqûqê wan te nedabê wan tu bimrê, Allah Teala cennetê li ser te heram dike. Ê de ka. Ka êdî va serokê va dewleta va orguta. Va dewletê layîq û demokrat. Malê milet hemîkî dixwin. Ve fî riwayetin û felem yuhîta bi nusihîhî yanî qenciya wî miletê xwe neparêzê lem yecid raîhetel cennetî ew serok bêhna cennetê jî nake. Ve fî riwayetin Muslim ma min emîrin nîne serokekî Go yelî umûrel mislimîn, go mezinatiyê li îş û karê mislimana bike û sima la yechhedu lehum û xebata xwe ji bo wa bê çi xebata wî heye xebata xwe ji bo wa neke we yensehu lehum û ji wa re ya qencî û başiyê neke îlla lem yedxul me'humul cennete wî miletê xwe re nakeve cennetê de. Yaw ya qenc û baş Yaw çima serok û mezin meaşê we trilyonek bê û çima rebenê gundî asgerî ucret 17 milyar bê? Yaw 17 milyar têra kiriya wî nake. Yaw ey seroko, yaw du mîde, sê mîde, çar mîdê te hene. Rebenê asgerî ucret mîdek te wî heye. Ê yanî tu weke çêlekê Hollandî tu karê xwe anê bixwê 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 rebena ew ew simîtekê û çakê tenê bixwê bes e jê re. Yanî tu zanê goşt li ber xwe dênê ê gundî nikanê nikanê goşt bixwê. Bila êna simît û çayê bixwê. He duh kîlometre di binê erdê de komir derdixin, taştiya wa, firavîna wa, qitik panîra û lipek zeytûne bacaneke û tirozîk da. Qetek nane a û ew jî roj. Yaw tu çima ew patronê taşeronê ser wa îşçiya û yê go esgerî ucret didênê. Divê bila helqas bê. Çima ew berxa dênê ber xwe? Goştê berxa dênê ber xwe û çima ew lipek zeytûn û panîr ya bi dest wî dikeve ya nakeve? Firavîna wî ew e. Mesrefa gol kûçikê xwe û kitikê xwe dike ew mesref besî ji ya esgerî ucret zêdetir e ya. Aîşe Allah Teala jê razî bê, qalet bêje semêtu Resûlullah sallam yeqûlu Pêxember min dît bihîst, min ji pêxember bihîst digot ha di vê mala min de, fî beytî haza di vê mala min de Aîşe dibêje. Gotiye Allahümme ya Rabbi men weliye min emrî ummetî şeyen Ya Rabbi kesê ku ji wezî îşê ummeta min bibe wezîfedarê serokê îşekî Û feşeqe aleyhim ew zehmetî û giraniyê li ser millet, li ser ummeta min çêke, ya Rebî feşuqe aleyh tu jî li serê zehmet û giran bike. Ve men weliye min emrî ummetî şeyen kesê ku ji îş û karê ummeta min bibe wezîfedarê îşekî û ferefeqe bîhim ya Rebî ku î ji wan re î bi şefqet û merhemet be, ferfuq bîh ya Rebî tu jî jê re şefqet û merhemet be. Ew ji wan re zehmet û giran û zalim bê, zehmetiyê li wan bike ya Rebî tu jî jê re zehmetiyê bike û ew ji wan re bi şefqet bê ya Rebî tu jî jê re bi şefqet be. Ev duaya pêxember e. Naxwe serokê ku zalimê zulmê bike ev duaya pêxember ev nifirê wî wê lê qul bên û şefqetê jî bike ew duaya pêxemberê li wan qul bên. Belê. Bes em ê li vê didin sekinandin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û van gewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.